Yeşerrifenî ve ene. Di roja salvegera çaremîn ser damezrandina Rêveberiya Xweser li Kantona Cezîrê komcivîneke li bajarê Amûdê hate lidarxistin. Tê de gelek sazî û desteyên Rêveberiya Xweser û partiyên siyasî hazir bûn. Di komcivînê de axaftin hatin kirin û salvegera çaremîn ya Rêveberiya Xweser hate pîrozkirin. Ji xwe çar sal ji emrê Rêveberiya Xweser tije bûn. Çar salê ku bi berhem bûn, bi tekoşîn û berxwedanî bû. Karîbû bibe bersiva gelê Rojava bi tevayî, Kurd, Ereb, Suryan bi tevayî. Di vê alê de gelek qonaxê zehmet hatin derbaskirin û gelek tiştên karên bi wate hatin kirin û karên serkeftî. Her wiha nûnerên Rêveberiya Xweser amaje bi wan destkeftiyên Rêveberiya Xweser di van çar salan de kirin û hêvî kirin ku sala pêncemîn sala cîbicêkirina sîstema federal be. Bi rastî çar salê ku derbas bûyînê dagirtîne ji destkeftiya û ji încazata ji karê ku me karîbû bikiraya îro em bi li ser erdîkî xurtir derbasî sala pêncemîn dibin û em derbasî sîstema federal dibin. Em bi hêvî ne ku em karibin di salê 2018 de sîstema federal ne tenê li herêmên Rêveberiya Xweser li hemû Bakurê Sûrî pêk bînin û bikin esas ji bo Sûriyekê pêşeroj ku Sûriyekê federal be. Çar sal derbas dibin ser damezrandina Rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê û vê rêveberiyê di milê xizmetguzarî û ewlehî de karîbû xebateke berbiçav bimeşîne. Dara Berekat, Kurdsat News, Amûdê.